Bismillahirrahmanirrahim. Gelî temaşevana em îro behsa ew qiralê ku dewleta Ebasiya ava kiriye em behsa wî bikin û em behsa wî dinemê de zatekî pir mezin ku jiyan kiriye jê re gotine Îmam Evzaî. Em behsa wî bikin ka ka çi ders tê de heye. Îca ev hikûmdarê Ebasiya ku ê ku dewleta Ebasiya ava kiriye Abdullah El Ebas dewleta Emeviya xera dike, wan dixe, wan dikuje, 38,000 Müslüman qetil dike û ew gelekî gelek însanê dora wî bi hespa ser pişta hespa dikevine camiya Emewiya. Emevî meşhûr Emevî camîsî heye. Yanî ku ew qas zalim biye, ew qas xedar biye. Îca vî qiralê zalim rokî li saraya xwe rûniştiye. Tabii tu kes newêre jê xeber de. Tu kes newêre tiştek jî jê re bêje. Dipirse ji wezîrê xwe, ji wanê wê derê dibê bi qenaeta we kesî ku li qarşî min rabe, qarşî gotina min rabe bê newsayê heye tune. Milet dibên belê wela yek heye. Kî ye? Milet dibê ev ya Îmam Ewzaî ye. Ev ya pir ji Xweda ditirse, rastî çi be wî dibêje. Jî pêştir jî tiştekî nabêje, emir dike dibê derhal herin û gazî Îmam Ewzaî bikin, bira Îmam Ewzaî were. Tehb esker diçin li derê Îmam Ewzaî dixin, Îmam Ewzaî derî vedike dibê we xêr e, dibê wele işte hukimdar şandiye pey te, gotiye bira were. Gavak dibin hukimdar şandiye pey te, ev ya ji wan re dibê 10 deqa sebir bikin. Ez vatêm van dibin bira be. İmam diçe hemen banyoyê, hemen xwe dişo û destmêjkî mukemmel digire û kefenkî li xwe dike û di binê kefen da jî normal cilê xwe li xwe dike û dertê dide dû esker dibê hadi em herin. Dibê mirin be ser sera û ser çava re. Çikî texmîn kiriye ku wê wê hukimdar tişta jê pirse ka wê bê çi bêje, viya jî weka wî nebêje, viya wê weka Xweda bêje. Ja dibe dibe ku min bikuje, av re kefenê min hazir be, destmeja min hazir be, heta cenobetiya xwe jî hiltîne. Bira her tişt hazir be yanî. Hukimdar jî bere ku Îmam Evzayî were, ji bona ku wî di meqamê xwe de bitirsîne, bi heybet be, wezîra tîne dora xwe, eskerê quwetlî tîne dora xwe, xelqê tîne dora xwe û li ser textekî wisa şaşalî rûdinê dibe ez ê jê re hukim bikim, ew ê jî bêje belê wek te, wek te, wek te, kes wê nemîne li qarşî min ku rabe yanî. Tê tê wisa bi bi edaka muazzem tê dikeve hundir, bi bi şan û şerefa alima tê dikeve hundir û jê dipirse. Wê wê hê jê bipirse ev ya ji xwe heyal dike dibê vaz ana hatime vê derê a ana mehşer e ji xwe re wisa çê dike û hesab û kîtab beylî bîye qismek diçin cehennemê qismek diçin cennetê. A dibê ez ana wê çaxê me gere ez wê gorê cewab bidim dibê ez ji vî qiralî netirsim ji xwe re wisa dibêje ev Îmam Ewzayî. Û xwe teslîmê Xweda dike. Xwe te zane ku vî hukimdarî zalim e û 38,000 însan kuştiye wesayre wesayre. Hukimdar jê dipirse dibê Îmam Evzayî tê dibê belê. Wisa dibêje ji min re ez im dibê. Hukimdar aciz dibe. Yanî kuşta bi cewabkî ew ki nadeke dibe ez im bê tirs û wa xelk ji min re wisa dibêjin. Dibê dibê ana min ew xwe însan kuştiye û min va dewleta Ebasiya ava kiriye. Tu ji viya re dibê çi viya cîhad e, viya qetl e, tu ji viya re dibêjî çi navê wî çi datînî? Îmam Ewzayî natirse, dibê Pêxember aleyhîsselatu weselam gotiye ku emel li gora niyeta ne. Niyeta te qetil be wê li wê gorê tê muamele bivînî û niyeta te tişkî din be tê li wê gorê muamele bivînî. Ez qelbê te çi dizanim dibê yanî. Bê tirs bê filan caba wî hikûmdarê zalim dide mesela. Dîsa hikûmdar hîddet tenmîş dibe, dibe pekî 38,000 xûna van însanên Emeviya min kuşt dibe. Tu di heqê xûna wan de dibêjî çi dibe? Ka ji min re bêje tu dibê çi di heqê xûna wan de? Ka bêje tu dibê çi? Îmam Ewzayî dibê min ji filankes filankes ji filankes filankes ji filankes min bihîstiye hatiye rîwayet kirinê ku Hezretî Resulullah aleyhissalatu vesselam gotiye ku însan sadece ve sadece ji bo sê tişta tê kuştinê. Başka jî nayê kuştinê yanî. Wisa qetil, wisa qetil nerehete bi mêranî li ba wî hikûmdarî cewab dide. Yanî dibe yek ku yekî bikuje qisas kujer tê gotinê mesela û yekî zewcandî be zîna bike û însanê ku ji dîn derê murted be. Başka jî nayên kuştinê mesela. Hukimdar dîn dibe çima ku ku negotiye wela rast e te kuştiye te baş kiriye te filan kiriye bêvan kiriye. Hukimdar pir aciz dibe wezîr xwe dûr didin ji hukimdar dûr didin û Îmam Evzayî radibe şaşika xwe ji serê xwe dike dibe mutlaqa wê şûr bavê serê min bira şaşika min ji şûr ra nebe engel şaşika min bira bira pîs nebe şaşika min şaşika temsîla Îslamê dibe xwîn lê nekeve dibe a davêje wî alî dibe şaşika a davêje wî alî wezîr jî xwe din alî dibe mutlaqa wê padîşah serî viya jêke Bira xwîna wî li me nekeve dibê. Hikimdar dîsa jê dipirse dibê dibê malê wan Emeviya tevek malê wan zêrê wan xaniyê wan tiştê wan min dest daye serê min ji wan sindiye tu ji viya re dibê çi? Îmam Evzayî dibê helal heram nabe heram jî helal nabe dibê. Ez wiha dibêjim dibê. Mêranî dibêje dibê. Pir aciz dibe. Hukimdar hed zêde aciz dibe. Îmam Evzayî dibê kî Hesbiyallahu la ilahe illahu aleyhi tewekkeltu ve huve rabbul arşil azim. Mana wî jî ev e, Xweda besî min e, ji wî pêştir jî Rebê alemê tin in û ez xwe teslîmî wî dikim. Ew çi emrî bike, çi bike wek wî ye dibê. Wê duayê dixwîne. Ku vê duayê dixwîne hukimdar parî ditirse. Hêrsa wî datîne û radibe berê hukimdara re wan kîskê wa hebûne tê de zêr hebûne. Tê de zêr hebûne kîskekî zêr derdixe dide Îmam Evzayî dibê here oxira te axîrê bê. Îmam Evzayî raneke wan zêra. Em bûne me rakir nakê. Quranakê wezîrekî hukimdar îşaret dike ji îmam re dibê ey rakêkê û here dibê. Îmam radike wan zêra û dertê derva li derva însan hene. Davê. Wî kîsikê zera vedike û davê ser serê wan û kîsik ji davê wê derê û lê dixe diçe. Zeman dikeve arê Îmam Mevzayî wefat dike. İmam Evzayî ku wefat dike vî hukimdarê zalim diçe ser mezelê İmam Evzayî wellahî dibê wellahî wellahî dibê ez hukimdar im dibê çiqa çûme dera bi min re wezîr hebûne pêlewan hebûne filan hebûne wellahî qandê ku ez ji te tirsiyame ez ji ti kesî netirsiyame dibê Te çi kir yanî ku ez heqa ji te tirsiyam yanî. Halbikî tu bi tiq û tenê bûy, dora min wezîr hebûn, filan hebûn, bêvan hebûn. Xofekî wisa dibê ket zikê min dibê. Dibê min nizanbû ez çi bikim ew ew an min got ez te vî kêskê zêr ez hediyekî jî bidim te serda min te anîbû ku ez te bikujim. Dibê min kîskê zêr da te û min got tu ji vir herî paşê te kîskê zêr jî li derve bela kiribû te kîskî ji xwe re nebiribû pere ji xwe re nebiribû zêr jî nebiribû. Pekî hukimdar çima ji Îmam Evzayî tirsiya? Îmam Evzayî lîllayî ji bo Xweda xeber da. Xwe jê re mexlûb nekir. Xweda heye. Ema malesef îro di zemanê me îro de wellahî gelekî şêx jî û gelekî mela jî gelekî miftî jî gelekî van vanê ku cemaetçî jî wellahî ji zengîna re serê xwe datînin ji feqîra re ji xwe selam nadin qismek jî selam nadin selam. Tenezul nakin ku selam bidin feqîrekî şivanekî gavanekî çopçiyek yanî. Bi vî awayî dîn nameşe. Loma em di vî halî de ne. Gere em özellikle ê ku awa ev kum li serê me be ku navkî li me bikin gere em ewil ji Xweda bitirsin. Ji xeyn ji Xweda ji ti kesî netirsin. Xweda rizq dide. Xweda kefîlê rizq e feqet Xweda ne kefîlê îmanê ye. Em ji Xweda bitirsin. Başka jî hurmet em bikin ayrı tiştekî ye feqet em ji Xweda bitirsin. Me çi kir bira bira Xweda di bîra me de be. Hûn tev bimînin di xêr û xweşiyê de hûn temam emanetê Xweda bin.